Li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên dinên Rêveberiya Xweserê Herêma Bakurê Rûşhilatê Sûriyê yazdehê meya hezîranê hilbijartinên şaredariyan tên kirin. Aniha jî kar li ser pêkanîna hevpeymaniyan tê kirin. Weke mînak, hevpeymaniyekê ji wan heta niha 16 partî li xwe girtine û ber bi zêdebûnê ve diçe. Lê hin partiyên din ên derveyê Rêveberiya Xweser nêrîneke wan a din heye. Sekreterê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê El-Wehde Hejar Remedan Elî ji tora medyaya Rûdawê re behsa wê yekê dike. Hilbijartinên yekalîna nûnertiya partiyekê bi tenê dikin, ya xweş û rast ewa ku peyedê ecwa û menaxatinê xweş û îcabî di navbera xwe û tevgera Kurdî de û bi taybetî Encûmena Niştimanî Kurdî de ava bike, bi valekirina zîndana jigirtiyên siyasî û dawîkirina van şewatê koçê dibin û destpêkirin bi avakirina lêvegera Kurdî û pêkhatiyê deverê. Sekreterê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê El-Wehde dibîne ku di vê dema hestiyar de pêwîstî bi yekrêziyê heye. Em dê rewşeka giring û hestiyar û gelkî nazik de ne li ser asta rojhilata navîn û li ser asta navdewletî ji wilo em dibînin pêşeroj bi ser guhertinên bilez de ye, pêwîst e em yekrêz bin, em li ser hev bin ji bo yî em karibin xizmeta milletê xwe û welatê xwe bikin. Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rûşhilatê Sûriyê biryar daye ku yazdehê hezîranê li wan navçeyan di nav de jî Rojavayê Kurdistanê hilbijartinên şaredariyan birêve bibe. Di wan hilbijartinan de ji tebahiya 6 milyon nîştecihî ji mafê 3 milyon kesî ye deng bidin.